Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Bi derengî bejî berbişiyar bûnek. Me ji ber ecziyet û bêçaretiya xwe ya li Xezê gelek tiştên ku me xwe şermezar dikir nivîsand. Li ser gelek tiştan axivîn, em qêriyan me bang kir, lê tu carî me hêviya xwe ji Xwedê nebirî. Ev yeket para me, lewra li gor her însanekî hişyarbûyînek wî heye. Hin ji me bi dengekî herî biçûk ji xew şiyar dibin, hin ji me bi alarmê şiyar dibin, hin ji me bi destan an lêdanê şiyar dibin, hin ji me bi tenê bi lêdana piînan şiyar dibin. Lê hemd ji Xwedê re ez difikirim ku êdî em şiyar dibin, bîlxasa em bi girseyî kom bi kom şiyar dibin. Dem û wextên gêjbûnê êdî me ji ser xwe avêt, di ser de jî em pêşiya xwe bi zelalî dibînin û em êdî dizanin em ê çi bikin. Bi girseyî û qelebalixî êdî em bernameyan çê dikin. Boykotên ku heta niha nehatine kirin me dît. Helbet me dikaribû hem bi şexsî û hem jî wek dewlet tiştekî pir bi tesîrdar bikirana, lê me nekir. Bi derengî be jî em şahidiyê li bû yerên baş dikin. Divê em îtiraf bikin û li xwe mikurbên ku payîtextên Rojavayê yanî alema Xerbê di vî warî de pêşengiyê li me dikin. Cesaret dane me. Dewleta terora Siyonîst dorpêç kirine, qîma xwe bi vê yekê jî neanînin, îdarevanên xwe yên ku xizmetê ji Siyonîstan re dikin jî dorpêç kirine. Ya herî mühîm ev e ku ev berxwedana muezzam her ku diçe belav dibe û didome. Yanî aniha em tarîx û dîrokek mezin dinivîsînin. Ka bibêjin, heta îro kîjan şoreş û înqilabê ew qas ser cîhanê tesîrek wisa hiştiye. Di dawiya vê heftê de li Stenbolê wê civîna ku du rojan dewam bike bê li darxistin. Ji seranserê cîhanê wê alim, rûspiyên civakê, nivîskar û aktivîst bên Stenbolê û beşdarî vê civînê bibin. Di civînê de tenê wê axaftin neyên kirin. Müzakereyên dualî û piralî jî wê pêk bên. Kî wê çi bike bi zelalî bê müzakere kirin. Ez bawer dikim ku wê ev civîn, civînek bi fêde, bi xêr û bi kêr be. Bi vê civînê re her wiha li gelek bajaran bernameyên bi vî rengî tên li darxistin. Her wiha piştî nimêja înê di camiyên mezin de wê xwepêşan û protestoyên mezin bên li darxistin û belav bibin. İnşallah stadyum jî dengên ku em li bendê ne bidin. Çavên me li benda van bernameyan e. Hemû ev tişt dengê hişyarbûyîna bi heybet û muezzam e û em ê hemû şahidiyê li vê yekê bikin. Bi silav û duayan.